Şanoya devleti ya Diyarbekir bu amade kariyen listikeke navdar ajı çanda kurdan de navlıvu tevger edeye. Ji civanan hatta kesi navsere, ji bo listike ku dedü saatten devam bike lehev civiyane. Listik li ser berhema mem uzin, encama serpihatiye evineke be encamay, yakuş penusa filozofi Kurd Ahmedi Khani gihiştiye çen nefşenuyen kurde. Listikvan Şanoya devleti Mustafa Turan ekud listike darola beko avan girtiye serhuadı beje, berhem ayde ve ahiye. Le taybetiye ve buye sedem ku le hamu hereman nerhi xwa be pareze. Öykü bu yöreye ait olabilir ama Dibe ku ev çîrok aydî vê herêmê be, lê li hemû herêmên Tirkiyê tê zanîn û ji bo welatiyan ne çîrokeke biyaniye. Ev serpêhatiya evîneke bêencam e. Serpêhatiya ciwanên ku hewla gihiştina hev didine. Ferhat û Şîrîn, Leyla û Mecnûn û Mem û Zîn. Hemû jî serpêhatiyên wekî hevin ku cegera mirovan disojin. Lîstina vê lîstikê bi rastî jî hesteke gelekî cuda ye. Çîroka Mem û Zîn akud navqada huneriya cîhanê de jî hatiye pesend kirin, li Diyarbekirê bi kelecan hat pêşwazî kirin. Û li gorî lîstikvan dibêjin, dê pêşandana lîstikê li bajarên Bakur û Tirkiyeyê dewam bike. Destpêka lîstikê wekî destpêka berhemê bi kêf û şahiya Newrozê dest pê dike û bi stranên Kurdî û gerandina govendê, kelecana êş û azarên berhemê bi temaşevanan re tê parve kirin. Şanoger Halil İbrahim Kaçmaz şanogereki Kürt Şanoya Devleti. Kaçmaz Cibrola Çeko, Yebray Tacdin'le serdikeye. Böyle bir oyunda oynamak benim için... Listina ve listke bir rastlı cibomun gellek taybete. Levra serpehatiya av u ahameye u ezcidina vikarida cihdigrim. Ev yekşidi besedem ki mürov kelecani bibe. Elbet ev hiç bu hamul listikvanan darbastare. Lîstika Mem û Zîn bi tîmeke ji 32 kesan pêk tê û di encama xebat û amadekariyên duvdirêj de êdî li ser dika Şanoya Dewletê ye. Lîstika ku ji berhema navdar a Ahmedê Xanî hatiye derhênandin, ji aliyê derhêner Cuma Boynu Karave hatiye pergal kirin. Bi vê pêşandanê re evîna Mem û Zîn gaveke din jî ber bi nemiriyê ve hat birin. Güler Sarılı, Kurdistan 24, Diyarbekir.